Berbanga 25 Nîsana 2017 Tirkiyeya dagirker esmanê Rojavayê Kurdistanê bi balafirên xwe reş dike. Wê çaxê wekî cara yekem êrîşeke esmanî li dij Çiyayê Qereçoxê yê sêgoşeya Sûriya, Tirkiya û Iraqê de pêk tê. Di wê êrîşê de biryargeha fermandariya YPG û YPJ'ê, navenda ragihandinê ya YPG'ê û radyoya Rojavayê dike armanc. Li wir 20 şervan, fermandar û endamên ragihandinê şehîd dibin û 18 jî birîndar dibin. Hingî hêrsa gelê Rojavayê diteqe bi hezaran bi Qereçoxê ve radipelikin û Amerîka û Rûsyayê tawanbar dikin. Her wekî balafirên Tirkiyeya dagirker bêy ku guh li peyman û qadên esmanî bide, 90 kîlometr sînorê Iraqê derbas dike û Çiyayê Şengalê bombebaran dike. Şeş welatî li wir jî şehîd dibin. Kê rê da êrîşê? Piştî êrîşa ku wekî destwerdana yekem ji axa Rojavayê re ye, Serokkomarê Tirkiyeyê Erdogan eşkere kir ku Rûsya, Amerîka û Barzanî ji êrîşê hatine agahdarkirin, lê belê her sê aliyan tu bersiv nedan wî. Lewra şopîner dibêjin ku Amerîka û Rûsya bi seba parastina berjewendiyên xwe bi Tirkiyeyê re qada esmanî li pêş balafirên wê xweş kir. Tolhildana yekem bo Daişê. Di salvegera şeşem a êrîşê de Fermandariya Giştî ya Hesedeyê got ku êrîşa Qereçoxê pêwendiya kûr di navbera Tirkiya û Daişê de piştrast dike, çimkî wê çaxê Hesedeyê li dij paytexta Daişê Reqayê operasyoneke mezin dabû destpêkirin. Rê li ber dagirkirina bajaran vedibe. Ji 2017 ve êrîşên bejayî û esmanî yên Tirkiyeya dagirker nehatine rawestandin û heta di salên 2018 û 19 de Efrîn, Serêkaniyê û Girê Spî hatin dagirkirin. Lewra pêngava yekem ji Qereçoxê bû û heta niha jî beşkên wê rojê digihêjin tevahiya Rojavayê Kurdistanê.